Belê sibe konferansa Riyadê li Siûdiyê ya hêzên opozisyona Sûriyê li paytexta Siûdiyê bi rê ve diçe û ji îro ve dî şandên opozisyonê berê xwe dane Siûdiyê. Em ê di vê înfografîkê de balê bikişînin ser hêzên beşdar û hêzên ne beşdar û armanca vê konferansê. Bêhtir em ê ji we re hûrgiliyên di derbarê konferansê de pêşkêş bikin. Hêzên siyasî ku wê di konferansa Riyadê de beşdar bibin, ji van hêzan pêk tên. Hêza yekemîn û ya sereke ku cihekî gelekî girîng di konferansê de cih digire, Îtîlafa Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê ye ku bi navê Îtîlaf tê naskirin. Ew weke mezintirîn hêza opozisyonê beşdar dibe. Piştre Encûmena Niştimanî ya Kurd jî di nava Îtîlafê de, di nav şanda Îtîlafê de cih digire. Bi giştî 48 kes ji Îtîlafê di konferansê de beşdar in. Ji Kurdan pênc kes hene, ew jî Fuad Elîko, Hekîm Beşar, Mustafa Oso, Doktor Abdulbasit Seyda û Xelef Dahûd e, ew ne di nava Îtîlafê de ye, ew endamê Heyet Tensîq e. Her wiha neh kes jî ji Elewiyan, du kes ji Turkmenan, çar kes ji Duruziyan û heft Mesîhî û kesayetiyeke Îslamî jî di konferansa Riyadê de beşdar dibe. Hêza duyemîn piştî Îtîlafê Desteya Hemahengiyê ye. Ew ji 13 kesan pêk tê. Her wiha şandeke biçûk jî ji Teyar Ed-Dewle beşdar dibe di konferansê de. Li gel beşdarbûna 25 kesên serbixwe, bi vê yekê êdî hejmar bi temamî digihî 104 kesayetî, nûnerên aliyên siyasî û çekdarî. Lê hinek aliyan jî lêborîna xwe xwestin û beşdarî konferansa Riyadê nabin. Em werin ser hêzên çekdarî ku di konferansê de beşdar dibin. Li gor ku hatiye plankirin 16 grûp wê beşdarî grûpên çekdarî wê beşdarî konferansa Riyadê bibin ku sibe dest pê dike. Ji wan yên sereke Ehrar Eşşam, Ceyşul Îslam û hejmarek ji ketîbeyên ser bi Artêşa Azad ve heft nûner ji eniya bakurê Sûriyê li ser sînorê Tirkiyê, pênc ji eniya başûr li ser sînorê Urdunê û hinek grûpên din yên weke Ecnad El Şam jî di nava hêzên çekdarî de ku wê beşdarî Siûdiyê biçine konferansê beşdar bibin hene. Em werin ser hejmarek hêzên ku li ser erdê hebûna wan heye û navçeyên cografî yên berfireh jî di bin kontrola wan de ne lê nehatine dawetkirin û di konferansê de beşdar nabin. Hêza sereke ku li ser erdê heye YPG ye, Yekîneyên Parastina Gel ya din Partiya Demokrat Yekîtiya Demokrat PYD ye û Hêzên Sûriya Demokratîk in ku vê dawî hate avakirin ku li gor Siûdiyê, Amerîka û Îtîlafê li gora wan hersê aliyan ew li ser rejîma Sûriyê hatine hesibandin, ji ber vê yekê jî nehatine dawetkirin. Jixwe DAIŞ û Cebhatun Nusra jî ew jî nehatine dawetkirin. Ev her du rêkxistin ji aliyê wan hêzan yanî ji aliyê Îtîlaf, Amerîka û Siûdiyê ve terorîst têne naskirin lê ji ber vê yekê nehatine dawetkirin. Her çiqas YPG û PYD û Hêzên Sûriya Demokratîk li cem wan ne weke terorîst bin jî lê dibêjin ev ser bi rejîma Sûriyê ve ne ji ber vê yekê jî ji bo konferansa Siûdiyê ya Riyadê tê çêkirin nehatine dawetkirin. Ev konferans wê hewl bide muhawele bike nerîneke hevbeş ji hemû hêzan hêzên beşdar re bibîne. Ji bo ku nûnerên xwe hilbijêre û weke şandeke yekgirtî di civînên Cinêv sê de danûstandina li gel hikûmeta Sûriyê bike û helwesta wan jî li hemberî hikûmeta Sûrî yek helwest be û helwesteke zelal be. Wê hemû alî li ser Sûriyeya pêşerojê li hev bikin û li ser wê bingehê danûstandinê li gel şanda hikûmeta Sûriyê ku wê li Cinêfê çê bibe wê danûstandin li gel hikûmeta Sûriyê li Cinêfê çê bibe. Li ser bingeha Viyana du û prensîbên Cinêf yek wê her du alî di Cinêf sê de bi hev re bicivin lê bi piranî wê plana Viyana du were cîbicîkirin ku vê dawiyê Rûsya û Amerîka bi alîkariya hinek hêzên din yên navdewletî û bi erêkirina welatên herêmê weke Îran û. û şanderê Neteweyên Yekbûrî Dî Mestûra li ser awayê çareserkirina krîza Sûriyê wê demê li hev kiribûn. Viyanna du ku wê her du alî di Cinêv sê de danûstandinê li gora wê bikin, behsa rawestandina şer tê kirin û li behsa wê yekê jî tê kirin ku divê di nava şeş mehan de destûreke nû ji bo Sûriyê were nivîsandin, her wiha di nava 18 mehan de jî divê li seranserê Sûriyê hilbijartin pêk were ku hemû alî tê de beşdar bibin û koçber û penaber jî mafê wan wê hebe ku di hilbijartinên di nava 18 mehan de were kirin biçin ser sanduqan û dengê xwe bidin. Belê. Ev bû sibê bêguman em ê romalên taybetî di derbarê konferansa Riyadê de bikin. Ev bû înfografîka ku me ji we re pêşkêş kir. Bi kêmanî nerîneke we li ser konferansa sibe çêbû.